Çiyayên Çîlo Bêhnetewek ava xweş e Gava ez digerim serê te dilê min pêş e Golanên sat wek çavên xewnê Li wan berfan min dî dengê jiyanê. Çiyayê Cîlo, Reşko, cihê hemû jiyanan. Serê çiya xweşik e bê payîz bi her kevoka siravê dibim qet nîz ne li Efrîn ne li Hewlêr e li te hezkirin bi dest nabe nivîsî. Çîlo tu yê xeyalê zarokanî satê te ber. Ev çiyayê Tirkiyeyê de bo bilindahiya xwe pişt Araratê de duyemîn tê nav mintiqa bajarê Culemêrgê û navçeya Geverê ye. Çiyayek sehm e. Hem xweş e, hem sebr e, hem jî zozan in. Nav xwe de sedan zozan, gol û silawan xudan diket. Xweşiyê wên hin gelek in ku her salan bihar, hawîn, zivistan gelek mêwanê wê tên. Wekî wê dinyayê de çu der nînin. Beheşt û cehenem û golên satê benda me ne. Xalsanan, cehenemê ji dibên hindek cê zor sar dê tê de wekî seqer û ewan seqer em zana ewî çi ye. Ez li be wê hindê renge nav lêra hê danabît. Ne xwe bawer bike êra hê şepe bi heşt hîsab e. Ra êra rengê cehenemê nadet. Yanî cehenem eger cehenema ho bît hewalem heme memnûn dê biste cehenemê. Ewe heme her rengê bi heştê det. Belê zeydê ew hinde ye mirdin û nesaxî û ewe ya hey. Yanî ew nanê me lêre xwarde ew nane li şara naxurêt. Nanetî bi sihet û cekî xoş û ça lêre heye xoş e û heme tiştî xoş e lêre. Dinya roj be rojê bê aw dimînît lê belê awa çiyayên Kurdistanê bereket lê bît gelek in. Berê çendê gelek xelk bere xwe didete wan çiyayên Kurdistanê. Çiyayên hemû kevî, berf, gol û hênik. Navê min Ebdulbarî ye. Ez li Kurdistanê Iraqê hatîme. Min dixwast Kurdistanê Tirkiyeyê bibînim. Min zor şarê Kurdistanê Tirkiye dîtibûn. Bes mentiqê Hekarî min nedîtibû. Me hatîn lêre basî vê şaxa kird got lêre cêyek heye dibêjinê cennet û cehennem. Bira te me hîna cennetê, cennet pir xoş bû. Nûka min li rê dane biçîne cehennemê, ema înşallah naçîne cehennemê. Ew cêye ji ber vê dibêjinê cehennem ke cêyekî zor zor sard e. و em navçeyê Kurdistan bi rastî Kurdistan eger bên seyrî بکەین لە ڕووی تەبیعەتەوە هیچ فەرقێکی لێ نابینین لەگەڵ جێ خۆشەکانی سویسرا یا ئەڵمانیا. ئەز بەخۆ لە ئەڵمانیاوە دێم نزیکی 40 ساڵێ لە ئەڵمانیامە کوردستان زۆر زۆر خۆشترە لەو جێگایانەی کە لە سویسرا و لە ئەڵمانیا هەیە بەڵام بەداخەوە بایەخ نەدرایتێ پێویستی بەوەیە کە ئەم بتوانین لەو کوردستانەدا زیاتر بایەخ بەو شوێنانە بدەین بکەینە جێگای سیاحەت و تۆریست و و تاریخی خۆمان بە تەواوی لێرە بتوانین بپارێزین. یەک لە شتە خۆشەکانی کوردستانی تورکیا ئەوەیە. Kurdistanî Tirkiye hêşta zor muteesîr nebûne bo meseley tîcaret û bikewne na ewe ziyatر bayexیان وەکو عادات و تەقالیدی لادێیەکانی کۆنی خۆمان مە دێیەکانی کوردستانی تورکیا عیلاقاتی عائیلیان بە حوکمی ئەوەی زۆریان خەریکی زراعەتن و لە جێی باو باپیر و خۆماینە یعنی زۆر گۆڕانکاریەکی کەم بەسەریاندا هاتیە ڕاستە شارە گەورەکان گۆڕانکاری هەیە بەڵام لێرەدا ئەو ئۆرجینالیەتی خۆیان ئەسالەتی خۆیان بەدەست هێنایە و بەڕاستی جێگای سەربەرزیە بۆ هەموومان هیوادارم ئەو کوردستانە ئاوەدانتر بی ان شاء اللە. سویسرا ئەو چیانە هەنە یان نە؟ سویسراشدا هەنە بەس تەبیعەت جیایە یعنی بێی ئەو چایە بەو نەوعەی کە لێرە هەیە لەوێ نییە چکە زیاتر ئەوان هەر چیایەکیش ببینی ئێستا دە 15 گوند دەورێ بوون بەڵام ئێرە شەروە بۆ گوند هەبووینە بەێ گوند نەماینن و کە لێرەە بەس لەوێ کە گوند هەبووینە ئەو گوندە پێشکەفتی بووە یعنی زێتر شت لێ دروست کردینە ئێرە وەکو خۆما یعنی چاوا تەبیعەت بووە هەروە مایە لە کوردستانی ئێرە بەس ئێرە شتێکی تاریخیە بە دڵناییەوە من زۆریش پرسیارم کرد ئایا لەبەر چی دەڵێن جەنەت و جەهەنەم جا کە وەختی دێی جارێک هەم بە سارە ئەتوانی هەتاوەکو جەنەت بێی کە ئەو جێگەی ئێمە لێ دانیشتین نانی بەیانیمان لێ خوارد بەس کە لەوێوە بەڕێ دەکەوی دێی بۆ بن ئەو شاخەی ئێرە کە ئەو بەفرە کۆنەی لێمایە پێی دەڵێن جەهەنەم من تەوەقوعی من و بۆچوونی من ئەوەیە و خەڵکی ئێرەش هەروا دەڵێن لەبەر زۆری سەرمایە جەهەنەمە خەڵک وا دەزانی جەهەنەم بەس گەرمە بەس جەهەنەم هەندێک جێی دی هەیە کە زۆر زۆر ساردە لەبەر ئەوە ناویان لێنایە جەهەنەم ئێمە لە ڕێدا بچین بۆ ئەو شوێنە نەک بۆ جەهەنەم ئینشاءاللە ئەم بەس ئەم دەچینەوە بەس دەزڤرینە جەنەتێ چونکە چێ نابی لە جەهەنەمێ بمینێن. لێرە فۆتۆگرافێک بۆ من کێشا کاک برای عەزیزی مە کاک فەخری لەگەڵ کاک بەکر هێشتا گوڵێ سووری نیسان لێرە ماینە ئەو ئەو گوڵە سوورەی دەڤمە لە کوردستان لە مانگی نیسانێ چێت بی لێرە هێشتا ماینە ئەو مانگی هەفتیشە یعنی لەبەر وە ئەو منطقە منطقەیەکی زۆر ساردە. Ew kesê nav germê de disojît xwe tawête çiyayê Cîlo. Wê gavê heme dinya disojît lê belê çiyayên Cîlo hênîk wekû beheştê ye. Ez Kurdên Îstanbulê me rastî. Li Îstanbulê girbûm mezin bûm. Üniversiteyê her tiştî Îstanbulê xwend. Li ez kê hatim vira hemû kes bi Kurdî diaxivin. Ez pir keyfxweşî bûm. Ev şûnê şûnê Behtînanî ne. Gotinê vanan jî Behtînanî ne ema ez Kurdê Serhedî me. Kurmancîya Serhedî dizanim. Wexta ku Kurdên Behtînanî diaxivin ez her tiştê fam dikim. Ev jî pir keyfxweşî bûm ku em Behtînanî, Kurmanc, Dimilî hemû hevdu fam dikin. Em gel yek in yanî. Zimanê Kurdî dewlemend e. Erê. Ez jî Fahirî eslê xwe Şemzîna me. Welê gewarê dibîn. Bes Şemzîna, gewarê Culemêr hemû yek e yanî hemû yek mentîqe ye, hemû yek welat e. Welatên me, warê me, stemê yanît me hindek li Almanya hatine, İstanbul hatine, Kurdistana Iraqê hatine. Ekî îre dibînin mest bin. Bes hidikî îre saxî silametî hebît yanî îre bibîte cihekî kanî piştrastî hebîtin îre te behs kir yanî îre Swîsra jî xweştir e. Bes ew e ka em miletê îre em îre biparêzin wekî têne îre seyrane û hefla îre her tiştê xwe îre pîs nekeyn îre her bimînte we. Nexwe wekî em îre neparêzîn her wekî cî şûnê dike berzir dibin. Rastî ew dere ne mesela ew çiya ne ekî bihêne parastin yanê bi heşte bi heşte ser dinyayê hîç cehenem tê de niye. Sipîxane ye yanî. Eslê êre sipîxane ye yanî sipîxane jî ekî têt ekî bi heştê tiştê spî tiştê ewek ne ku reş bîtin tiştê xoş û xoşiye xoşiya te ye. Yanî welatê me biheşte ser dinyayê her lawekî. Ew çiyane ekî dengbêjên me dibêjin, goranîbêjên me dibêjin êre cihê mêrga ye, mêrga sosin û beybûn û helal. Yanî rastî pir xweş e. Ekî te wan çiyane bibîne ew cihê têne êre heme pêmez dibin. Mesela êre hatimîn li Sakarya wê piştî êre dîtin mesela bêjî em hem li wê dinya em çînî bes ew çiya ne ew xweşiye ew bêne çi ciya me nedîtiye e awa ne. Ca ber wê hindê wellahî ew welate belke ser dinyayê yekemîn bîtin. Çunkî herekî tête gotin jî yanî ew Mezopotamya er welatê me cihê jiyanê pê dest pê kiriye ye. Yanî tu min çêtir zanî Kak Senar hemen êre jêre li çiya de Di dêra Mesîhiyayê hemiya kontir hebû. Di zemanê de ta Încîla hatiye peydakirin, zemanê Îsa yanî ka dibêjin hîç xerabîn tê de guharankirîn tê de nehatiye kirdin. Ber wê hindê yanî berê heta niha êre êre cihekî jîn û jiyanê bûye. Heta ji yekî mirov tê tê êre mirov hes nake diçitin. Elhamdülillahi munşil halqi min ademin Thumma salatu alel muhtari fil qidemin Mevlaya salli ve sellim daimen ebeda Ala habibiyke Wala êre heme cennet e, cehennem niye bi rastî êre elane lêre derece herareta êre renge li xwar pazdeh bît. Yanî pazdeh kêmtir bît. Li Hewlêr û ew cihane derece li siyê pişthel e. Yanî 30 û tişteke bo 40 û ewane renge zêdetir bîtin. Ew roke rojeke zor xweş e em Kak Fexrî û kak Lezgîn û cimaetê ew birader û dost û biraderan û xasen kurê Seydayê Mela Mezîdê girawê însan malbateke mezin in ew şêt hat li Iraqê hatiye re. Yanî bi rastî zor xweş e diger Ebdulmutelîb û Zenûn û Beşîr û Erşede û Selîm û Mela Îsa ema hem pêk ve hatîn sefereke zor zor xweş e. Bes zîyatir xweştir ew e Ku em bên li kin cenabê te û ew dostane bibînîn û ew ciyê xweşeş bi rastî yanî biheştek e. Biheştek e ser dinyayê însan devî şukra Xwedayî biket. Xweştirîn tişt û em pê ciwantirîn tişt em hinde hatîn em min pîsatî nedît. Kesekî pîs tiştê xwe yê paşmawê xwe fire nedabû. Yanî memleket xirab nekirdiye, pîs nekirdiye. Yanî jîngeparêziyeke temam a heye lêre. Xelkê êre zor hişyar e li wê hindê. Her tiştek yanî berê xwe bide zor ciya diçin. Wekî dibêjin peçete yan klînêkes ewane fire didan li ciya. Lêre tu klînêksekê nabînî yekî fire dabît. Yanî her kesek paşmawê xwe xirt ket û bet li şarê li ciyê zibildanê û ane fire dide. Nek li jîngê pîs bike. Çunke em sibe jî dêyîne êre, dû sibe jî dêyîne êre em ciyê xwe pîs eza ew xelkê êre cihê xwe pîs nakin. Yanî bo hindê elhemdulillah zor zor em min pê xweş bû. Zor cihekî xweş e. Xweştirîn tiştê ew e em hemû wekî bira hatine êre rojeke xweş elhemdulillah de bi şukra Xwedayê bikin. Ma beyne munsecimin minhu ve multayrimin Mevlaya salli ve sellim daimen ebeda Ala habibiyke hayril halqi kullihim Lewlel hewa lem turiq dem'an ala taylalin Wela eriqte li zikril bani vel alemi Mevlaya salli ve sellim daimen ebeda ala habibike hayril halqi kullihim. بسم اللە الرحمن الرحیم ڕاستی ئەوڕۆ گەلێک پێ کەیف خۆش بووین کو ئەمە سەردانا ویلایەتا هەکاریە کرد یا جۆلەمێرگێ و کوستانێ توێ لە باکوورێ کوردستانێ گەلێک پێ خۆشحال بوون و ستی کوستانێ زۆر خۆشن و دلێ مرۆی لێت بیتەوە یعنی مرۆیەکی کو بچیتە مەملەکەتێ خۆ کو لێرە لەدایک بیت دلێ مرۆ تۆ لێ پێرت بیتەوە. بەلێ. Çawan dî çawan in ew derine? Waqi'en zor zor xoş in yanî cihêt xoş in heme keviye befrin û mêrgin û em dibêne ew golane bêrim bi zimanê biradostiya dibêne bêrim in bêrimêt xoş e lê keviye befrin kûstan in hewayekî xoş saf elhemdulillah noke manga heft e lêre derece heraret 19 û 20 e. Ve îro te Hewlêrê ba te çi kiriba? Di Hewlêrê ba gelek gerim bû noke derece heraret nizîk 40 45 heta 45 têt 45 germê. Belê. Belê. Û jor de nederketin ber. Hewlêrê wextane neşê derkevî lû saetane. Dê ger pişê derkevî yan spêdê yan şeva çike gelek germ e. Kêmtir xelk paş newrane derdikevî bes elhemdulillah lêre paş newranê xoştir e şevê gelek sar de. Belê. Muhal tani yashala kin la asma'u innel muhibbe anil الضال في صيامين مولاي صلي وصل ئەوە بەحەشتە سە دنیایە هەندە دی دنیا نەخۆ بەحەشتە گەلە خۆشە گەلە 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 زوان چێ کرد گەلە خۆشە چێ کرد هەوەگی شێخی گوتم مەسە ئێ بێژم مەسە بەحەش و جانم ئەوە سەقەر حساب کە سەقەر ینی هەند ساڵە گەلە ساڵە چونکە بەحەش جەهەنەم جێ کرد بێژێ سەقەر ئەوە دەبی ناوی ودانەوە سەقەر نەک جەهەنەم چونکە هەند ساڵە ئەنی ئەو ناوە دەبی گوت با سەقەر. گەلە خۆشە گەلە گەلە خۆش هەست خۆشم فەراحم مرتاحم باوەڕکە مەسینی هەبێژمەتە نی عمرم تەوە کێم بووە کچکە بووی لە خۆش و کەیفی. دوعا هەری گەورە ئەوە انشاللە ئەم بسلمان هەموو وەکی برا بین ئەخلاقی مە باش بیت عەقیدە مە بەرامبەری خودایە مە کو ئەو عەرد و عاسمان و ئەو بەحەشتە سە دنیای چێ کردی دەبی بەحەشتا دیکە چەندە خۆش بیت دەبی ئەم شوکرا خودای بکەین ئەم دۆستێت ئێک بین ئەم غەرەزێ و بغز و کینەی بۆ یەک و دوو هەلنەگرین ئەو دنیایە ئەگەر خۆش بیت ئەگەر نەخۆش بیت دێ بجیهێلین ئەگەر کابراش پاشا بیت و ئەگەر فەقیرێک بیت دستت بن ئاخێدا ناسیتەت ناو زێڕادا هەر کەس عەمەلێ خۆ دستە بەرامبەری خودای خۆ ئەجا ئیمە بکەینێ بسەر بلندی بچینە بەرامبەری خودای خۆ لە هەمی مهمترە شوکرا خودایش بکەن خودا ئەو مەملەکەتە نسیب مە کردێ دەبی ئەم زێدەتر لە خەلکی شوکرا خودای بکەین. ئەم دەبی زۆر مەمنونی وەش بین بەڕاستی هنگمان دیت بن وەختی ئەم تینە ئێرە یعنی براتی زیاتر هنگ خۆمان دیت کەن ئەم گەلێک مەمنونی ئەم زۆر زۆر خۆشحاڵ بین وەختی خەلکی گەوەرێ و خەلکی ئەو منتیقانت بینین یعنی بڕاستی و کیبرانە خەلکێت خەلکێت عەزیز و دۆست و یە جۆلەمێرگێ توانێ هەمە ئینسانێت باشن یەت لای شەمزینە نابێژم چونکە ئەو سۆفینە و ئەو ئەو ئینسانێت مەنە و ئەو برایەت مەنە هەنگوژی هەر برات خۆشەویستن ئەوان ئەمە ڕێزێکە خەسە های بۆ سۆفیا ئەو جودانە بەس ئەوێ دیشتە هەمە عەشیرەتە زەب سەرۆکێت وان و عەشیرەت جی هەمە ئەم مەمنونی هەمیاینە ئینسانێت باشن یعنی گەردیا بگرە هەرکیا بگرە لە پنیان نشین و برادۆست ژەم هەفۆ برادۆستین هەمە مەمنونی هەمە عەشیرەت تاینە بڕاستی ئینسانێت باشن ئەرتوشینە ئەوێت ئەو عەشیرەتێ دی ئەوێت لێرە نزاناوێ هەمیان ئەز نەشم بینم بەس ڕێز منا هەی بۆ هەمە عەشیرەتێ تێر. للخلق كلهم أم هبت الريح من تلقاء كاظمة وأومض البيرق في ظلماء من إيضم. Belê xêr hati. Xwedê ji te razî bît. Gelek Em te memnûn. binasin tu kî derê hatiye wê gola satê serî çiya. Em ê ji Kurdistanê hate ji Iraqê. Wey tu xêr hati. Em ê Şêlazê hate. Şêla dizê ema pişlêr e. Xwedê ne wilo dîr e. Ha. Ema dil nêzîk e ne? Erê Xwedê. Bes bi rastî em gelek heş xelkî hem miletê vêrê dikin hem bi cihê dikin. Cihekê zorê bi sebir e. Xelkê vêrê jî rastî mirovekî mêvandost in. Însanê baş in. Zor heş miletê dikin, heş mêvana dikin. Kurd hemû waye. Qedirgir in. Erê wele. Ewle Kurd hemû baş e. Belê, Peki belê. ew derane te xoş dîtin, çawan dîtin? Gelek, gelek. Ev cihê tosa dilveger nîme nînin. Em nîgme wekî qefesekê em neşîn derkevîn, mecalê me nîne. Ji cihê tosa ku em tên her wekî em çîne biheştê yanî bûme biheşte cihê tosa. Ema berê xwe de ew owe jor da çi, çi de çemê nihêlê gewerê. Lê wê çi de çemê zê. Şêla dizê derket. Erê xwedê şêla dizê evet pêşiya malên me re têdin. Ne. Erê wele. Peki şêla dizê cihê xweş hene were? Cihê te ye, cihê xweşê te ye. Çi der xweş in mesela şêla dizê? Xwedê şêla dizê. Mesela miletî lîre ji bête wî derê. Belê. Cihekî hêt bênê gelê Şîlankê miqabilî Dêre Lokê. Gelê Şîlankê. Gelê Şîlankê cihekî zorê xweş e. Cihekî diyê hey bênê Vîn ya çêkire sûlaveke ya gundê Serokaniyê ye. Destû ya çêkirine. Belê ya çêkire ya ev xwe cihekî aveka tazî ya ya bûş e. Çiyayên tîlo bêhnê te weka va xweş e. Gava ez dicerim serê te dilê min peş e. Golanên saq wek şavên xewnê li wan bêrfan min dî dengê jî.